Rûne. Ha rûne rûne. Ê de ha rûniştim ha rûniştim ha. De ka Ket rûne. Ka hûn tev ser serê û ser çavê min rahatin. Çavê xeltike heciyê. Ser çavê me. Seydê min. Hûn zaf xêr hatin zaf xêr hatin zaf xêr hatin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vela serê vê hinde bira û li va makîna birênê. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ez ji kerpîç derketim ev du sala. Te hatiye vî me vî derî. Maşta xaliqê re. Vêca seydê min hema hema haya hûn e. Hema haya em ê li îxtiyarê xwe yê mehelê teva gerin. Me got me çawa ne ji navê. Merhaba. Çawa ya me? Roja te pîroz dike. Çawa ya me? Baş î? Apê min Seyd Mihemed Qeya. Yaşlılara saygı haftası. Ez ji bo wilo em hatin. Tu çawa yî ji navê? Ser çava û xêrê û tev dihatin û Xwedê îmanê bide û ew Rebê alemê Xwedê. Xwedê ji te razî bê. Ev roja îxtiyara ye, roja we pîroz bê. Xwedê te silametî bikê. Çawa baş î? Xêrê ji te razî bê. Roja we pîroz. Ser çava hatin. Ev ya te Şekerê me jî heye. Ser çava hatin, Xwedê ji we razî bê. Weke ku hûn dizanin îro roja pîr û kala ye di neqeba 18 û 24 Adarê de. Ev heftiya me heftiya ixtiyarê ye. Me ixtiyariya xwe ziyaret kirin. Xwedê ixtiyariya me serê me kêm neke. Zehf kêfa me ji we re hat. Xwedê Teala me teva bi îmanê şa kir. Xwedê Teala Rabbî gêncê me hemûka zarokê me salih û qenc û emrkî salih bidê we. Wela ixtiyarê me memnûn dibin, kêfxweş dibin. Xwedê ji we razî bê, dua ji me re dikin. Xwedê Teala ji dua ciyê we û me tev de bê. Wela ez dixwazim kêfa tê bêhna min derdikeve. Zaf baş e çawa? Xwedê jo razî be, Xwedê xêra we jê binivîse înşallah. Hema hema bi çîl û qencê Xwedê wê bike û Xwedê me we tev de bê alemê efû bike. Wela ku hema zarokê wan wa mezêrê nekevine nav dest û piya, ez vê dixwazim ji bo her kesî. Were ku zarokê wan ji wan re qenc bin, wan nexine nav dest û piya, li wan meyzênin, guh bidine wan. Saygî ke wan ji wan re hebe, ez vê dibêjim û Xwedê Teala hema me nexe nav dest û piya, em em perîşan nebin, zarokê me jî zarokê me jî me perîşan ew jî gunehkar nebin û em jî perîşan nebin, ha em vê dixwazin ji Xwedê. Divê Xwedê ji we razî bî û rehma Xwedê li tê bavê we bî û ser serê min ser çavê min hatin. Xwedê îmana we kamil bike. Xwedê pêxember we efû mexfîretî, Xwedê we bi îmanê we axirtê şakî, îmaneke kamil, emelekî salih. Ema çawa bêjî Xwedê bêje. Teala Rebbê alemê we we qend û baş çêkî we bi dinyetê şakî Rebbî.